Zîlan fedekariya welatê min. Çîroka fedekariya te wê her tim li ser zimana be. Ji Sema Yuca heta bi Leyla Agirî, ji Zehra Berkel heta Raperîn Amed, ji Yusra Derwêş heya Lêman Şwêş yê ku govenda azadiyê li tevahî Kurdistan û cîhanê dan gerandin û serkêşiya vê govendê bi xelekên ji agir, fermandar, tekoşer û şoreşger Zîlan serkêşiya wê dike. Tevgerên Kurdî yê ku derketin xwe dispartin herêma, ji bo vê jî tekoşîna gelê Kurd di hin ciya de asê dima û nebû şoreşeke Kurdistanî. Lê piştî derketina Tevgera Apoyî bi pêşengtiya Rêberê Mirovahiyê Rêber Ocalan ku şoreşeke di asta her çar parçê Kurdistanê da meşandin, gelê Kurdistanê da birêxistinkirin, artêşekê ku ji bo gelê Kurdistanê li himber faşîzmê biparêze da avakirin, Hemû kiryarên şerê taybet yê ku li ser Kurdistanê dihate meşandin êdî vala hate derxistin. Ji bo vê jî ew hêzên hegemonîk Rêber Ocalan û tevahî Tevgera Azadiyê wekî xeteriyeke li ser xwe dîtin. Ji bo vê jî di sala 1996 an Li paytexta Sûriyê Şamê xwestin bi komployeke bêbext Rêber Apo tune bikin. Ji bo ku bersivdayîna vê komployê were dîtin, ji bo ku mesaj bê pêşkeşkirin ku gelê Kurd wekî beden e. Rêber Apo mejiyê wî bedenî ye. Rêber Apo giyanê wî bedenî ye. Çawa giyanekî bê mejî an jî fîzîkeke bê mejî û giyan nikare jiyan bike, gelê Kurd jî bê Rêber Apo nikare jiyan bike. Ji bo vê jî di eynî salê di 1996 an Li Dêrsima Kurdistanî, li Dêrsima birîndar, jineke ciwan, jineke Kurd, jineke bedew, jineke pêşeng ji bo ku girêdana xwe bi Rêber Apo re xurttir bike, ji bo ku girêdana xwe bi Kurdistanê re, bi gelê Kurdistanê re, bi doza gelê xwe re û bi tevahî Rê hevalê doza xwe re pêşkêş bike, çalakiyeke fedayî di nava artêşa Tirk de da çêkirin û şewqa bedena zîlanan heta roja îro li tevahî Kurdistanê şewq dide. Di vê çalakiyê de tirseke mezin di dilê Tirka de da çêkirin û ji wan re da xuyanêkirin ku Kurdistan zindanek e û ew tê de ne. Ji her alî de li hemberî dagerkeriya we, wê rê hevalê Zîlan êrîşî we bikin û mesaja wê heta roja îro jî dikişîne ku Tirk û hevkarê xwe li kî derê bin bê bersivê rê hevalê Zîlan namînin. نفذت هذه العملية العظيمة التي أرهبت القوات التركية وهزت عرش الفاشية والدكتاتورية ونهج الإبادة الجماعية الموجه ضد الشعب الكردي. هذه العملية التي كان صداها كبير جدا، ومنذ ذلك الوقت أصبحت ديرسم ساحة جديدة للمقاومة. قيم القائد رسالة زيلان التي قامت بإرسالها إليه قبل تنفيذها لهذه العملية الفدائية، وقال عنها أنها شخصية النصر، قال عنها أنها قائدة وأنا مقاتل لديها، كما قيم تضحيتها ولقبها بالمانيفستو، وقال أنه يمكن للمرء الحديث عن هذه المرأة القوية وذلك بشكل لافت للنظر. زيلان اسم لن ينساه التاريخ، زيلان أصبحت قدوة لجميع النساء ومثلا ومنهجا نهج المرأة، الحياة الحرة والمجتمع الحر.